Şandeyê taybet ê Serokê Rûsya ji bo Rojhilata Navîn û Ifrîqiya dibêje ku opozisyona Sûriyê li Riyada paytexta Siûdiyê li gel Sêrgî Lavrov civiyan da ku danûstandinê li gel Rûsya derbarê çareserkirina Sûriyê ektîv bikin. Mîxaîl Bogdanov şandeyê taybet ê Serokê Rûsya ji bo Rojhilata Navîn ragihand ku opozisyona Sûriyê navên xwe ji bo endametiya Komîteya Destûrî ya Sûriyê pêşkêş kirine û tu kêşe li cem opozisyona Sûriyê li ser navan nemaye. Her wiha Bogdanov got ku opozisyona Sûriyê tu nerazîbûn li ser navên ku rejêma Esed ji bo Komîteya Destûrî pêşkêş kirine nîşan nedaye. Bi tenê kêşe li ser navê şeş endamên ku civaka sivîl pêşkêş kirine heye. Şandeyê Rûsya bo Rojhilata Navîn got ku danûstandinên navbera opozisyona Sûriyê û Rûsya de derbarê dîtina çareseriyekî ji bo krîza Sûriyê gurtir bûne û eger heye Rûsya opozisyona Sûriyê ji bo seredana Mosko vexwendin bike. Mîxaîl Bogdanov da xuyakirin ku opozisyona Sûriyê gehiştine wê baweriyê ku Rûsya kar ji bo parastina xaka Sûriyê dike. Û her du alî di vî derbarî de yek nerînin. Di dawî de Bogdanov got ku di civîna Sêrgî Lavrov Wezîrê Derveyê Rûsya û şanda opozisyona Sûriyê de pirsên mirovayî û vegera penaberan bo ser zêdên xwe hatine gotûbêjkirin.